Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Minbic derbarê diyardeyên civakî û çawaniya çareseriyan van diyardeyan semînerek li dar xist. Semîner bi beşdariya hejmareke rewşenbîrên Minbic û nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser li navenda Yekîtiya Rewşenbîrên Minbic hate lidarxistin. Di semînerê de diyardeyên civakî, sedemên belavbûna wan û çawaniya rêgirtina li ber wan diyardeyan hatin nîqaşkirin. Di dawiyê de beşdarên pêşniyarên xwe yên ji bo çareseriyê nîqaş kirin. Semînera diyardeyên civakî di çarçoveya çalakiyên em bêjin çalakiyên Çarşema Rewşenbîrî de hate lidarxistin. فعاليات الأربعاء الثقافي اليوم كان هناك ندوة حوارية. Di çarçoveya çalakiyên Çarşema Rewşenbîrî de îro semînerek bi serenavê Diyardeyên Civakî hat lidarxistin. Di semînerê de ev diyarde, sedemên belavbûna van diyardeyan, her wiha bandora van diyardeyan li ser civak, milê mirovî, aborî û bandora wê li ser civakbûyîna ferdên civakê bi giştî hatin nîqaşkirin. Ji xwe ev sedem tev de bi kesên beşdar re hat nîqaşkirin ku kesên beşdar jî hejmareke rewşenbîrên kantona Minbicê bûn. Paşê çawaniya çareserkirina diyardeyên civakî, sedemên çareserkirinê hatin nîqaşkirin. Her wiha sedema belavbûna van diyardeyan jî hat destnîşankirin.